Partiyên siyasî yên bajarê Helebê bînerên me bi armanca vegerekî bi rûmet ya li ser deverên xwe panêlekî diyalogê li dar xistine. Zêdetirî 100 delege ji partiyên siyasî yên civak saziyên civaka sivîl û koçberên Efrînên ku li taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dimînin di wê panêlê de amade bûn. Panêl jî bi dirûşmeya Efrîn rûmeta me ye em dixwazin vegerin li ser warên xwe. Bi vê dirûşmeyê pêk hatiye, nûçegihana me Jacqueline Primo bi raporekê li nava panêlê radikîne. Di bin dirûşmeya Efrîn rûmeta me ye, dixwazin bi serfirazî vegerin. Yekem car e ku ji aliyê partiyên siyasî yên li bajarê Helebê panêla diyalogê tê lidarxistin. Bi armanca nîqaşkirina ji bo vegera li cih û warê xwe, temaşevanên hêja em ê li vê derê peyam, helwest û daxwaza xelkên Efrînê bi taybetî ji bo vegera bi rûmet bi we re parve bikin. Hêza Parastina Jin, YPJ, mirovahî parastin, civak parastin. Hêviyek ji vê gelê ye ku hiro di hundir vê panelê de bigihêjin biryarekê ji bo ku bi hezaran malbat Li hember vê vegerê ye. Tedî weke miletê Efrînê ev bû cara duyem koçberî ji cih û warê xwe dibe. Bi hezaran malbetên me di hundir kampa de heye, di hundir dibistana de heye, belo bûye di rojhilata Sûriyê de. Yanî em jî bi hêvî ne ku hiro di hundir vê panelê de hemî binpêkirinên ku di hundir Efrînê de tê kirin, çi girtin, çi revandin, Çi guhertina demografîk ev giştî hemî vê binpêkirina giştî werin tewsîqkirin. Ji ber ku hir û di hundir vê hikûmeta demkî de yê ku ewqasa hevdîtin vê re hatine çêkirin, di hundir vê destûra derxistî jî yanî ti biryarên ku vê gelî wek hebîn bihesibînê tune ye. Ji bo vê jî ev giştî bibê bersîv li hember dewleta heyî yê hikûmeta demkî. Bibê hêzek, bibê erkek ku hemî bikin berpirsyariya xwe ku hir û ev aqasa milet koçber bûye bi serfirazî jî vegerê Efrîna xwe. Yanî xwestekê me em niha dixwazin wek gelê Efrînê tevayî înî em vegerin vegerikê ana bi azadî, bi serbilindi, bi hirmet yanî çavî dinyayê alemê jî li me be. Em wek Efrîniya arta me nas kirê. Rasit ku de? Rasit vegerege bi bi namûs û şeref, bi serbilindi, bi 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 heyecanekî wek dibê yanî gel tevayî, bi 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 qeflikî ana bi bi rêxistinekî baş, bi hêzekî wek dibê hêzekî yanî dinya bihejîne. Em dixwazin tevayî pirsgirêkê me jî û ê gelî Sûrî jî û deverê dagirkerî jî milet gî bifte li ser warê xwe, ser erdê xwe, ser kar û barê xwe. Yanî xwesteka me.